Birokî min di hepsê Agirî de ye, navê xwe Hesen Mihemed Nebwa. Di dewra 2012 ya hat girtin li Betlîsê, niha di hepsê Agirî de ye. Em jî wek miletî Kurd em jî bangînê xwe bona alemê dikin. Em dibên va nexweşiyê korona derketî di nav hemû mileta ketî, nav hemû dewleta ketî. Em dibên yanê gereke ev nexweşiya jî ji bo vê nexweşiyê gereke hepiscî çiqas hepiscî hene werin berdan. Wek em zanin alemê giştî hepisciyê xwe berdan. Xêra dewletî Tirkiye heta naka hepisciyê xwe ber nedane. Eger ev nexweşiya di nav nav hepisciya keve di wê wextê de jî yanê derbakî mezin ê li milet keve jî. Xêra ji ber ku ev nexweşiya yanê gereke zirar ê bi hepisciya jî be, bi şexsiyata be. Madam em însana diparêzin, em ban lijnê hiqûqil însan dikin, em dibîn win însanetiyê bi heqî însanetiyê ban dikin û hiro însan jî yanê wek nexweşekî derketî însana laşê însên dixe, gerek em va însanê di hundir hepsa de jî em wa însanna jî em biparêzin. Yanî em wa însanna jî ji hepsê derxînin. Hetanî ku kanibin paristinê xwe bikin, hetanî yanî heta bes e, heta kîjan rojê hev însanna ket hepsê dew bin. Gerek ev yanî hevalê heva kesina di hundir hepsê dewletî Tirkiyê va însanna ji hepsê derxîne. Yanî ka em dibînin jî Lijnet Hiqûq li Însan bes e jê re. Gerek e vê tiştî li ser biskine û va hepiscîna berde. Wek alemê dewleta giştî hepisciyê xwe berdaye, gerek dewletî Tirkiyê jî hepisciyê xwe berdin û dextê jî bi ser dewletî Tirkiyê din. Yanî êdî bes e. Ez birakê Hesen Ebdo Ebdo me, ew jî di 98 de hate girtin. Min bû 22 salê xwe, 20 kete 23 yan. Di girtîgeha Tirkiyê de ew jî baliqa Esîr Bandirma ew jî wê bajarê Hewse. Em banga me ji vê dewletê navneteweyî, dewletê cîhanê ege dextekê çekin ser Tirkiyê, Tirkiyê va hepsiya artıq berde. Yanî bûne 22 sal bes e ji vê tiştê re yanî. Ev nexweşiya jî belkî ve di alemekî bela bû, alemekî siyasî xwe berdan, girtî xwe berdan. Kes dernakeve derve. Ama Tirkiyê xêr e Heta niha ev girtîne cem xwe hiştine yanî. Tiştek bi serî va girtî were kî temenê vê tiştî bide yanî. Kî be berpirsyarê vê tiştî ye. Em daxwazê me ji alemê heye eger asta xwe ser vê tiştî bisekinin û dextekê çek li ser Tirkiyê eger ve girtîneyê were girtin. Ev ser ev nexweşiyê korona ke derketê yani Tirkî de nizanim yani heta eglebiyê Tirkiyê vê tiştî veçêre yani eger korona derket li alemê ge bela bû Tirkiyê de jî bela bû ema eger hepsek ne heps jî yani haqasa bi hezara însan heps di hepsa de ew jî ne nexweşiyê kevin yani ew tişte jî em şermezar dikin yani eger me Tirkiye bibe hepsî berde artıq yani heps eve korona ne ser alemê tevayê hate ne bes ser şexsekî didiyan.